Hevalên hêja merheba ji we re. Di vê vîdeoyê de ez ê hewl bidim ku bikaribim têgehekê sosyolojiyê bi we bidim nasandin ku ev jî dabaşiya kar an jî em bibêjin karbeşiye. Belê wekî zanîna we ye ku ev têgeh ji bo sosyolojiyê têgehekê girîng e û di gelek xelan de jî tê bikaranîn ango behsa wê tê kirin. Karbeşî an jî em bibêjin daweşiya kar bi cihêrengibûna şolên mirovî re ji daweşbûna kar û ji aliyê mirovên cuda ve pêkanîna kar û şoxlên cihêreng re karbeşî yan jî em bibêjin daweşiya kar tê gotin. Merê dikare bibêje ku sê texlît karbeşî hene. Karbeşiya yekem karbeşiya xwezayî an jî em bibêjin karbeşiya sade ye. Ev karbeşiya ku li gor temen û cinsiyetê pêk tê ye. Ev karbeşî wekî bingeha têkiliyên hilberanê tê dîtin û di roja me de jî di hinek warên jiyana civakî de hê jî tê dîtin. Karbeşiya duyêm jî em bibêjin karbeşiya pişeyî ye. Bi zêdebûna hewcadariyên mirovî re rêya ji aliyê mirovan ve bi destê xwe pêkanîna hemû pêdiviyan hatiye girtin û rê li ber karbeşiya pişeyî hatiye vekirin. Ji ber vê yekî ji hinek kar herdem ji aliyê hinek mirovan ve hatine pêkanîn ku ew mirov di karê xwe de piştî demekî dibine pispor, ango dibine pêzan. Her wiha ne tenê pêdivî yan jî em bibêjin kemasiyên xwe, pêdiviyên mirovên din jî hildiberînin. Bi vî awayî di jiyana civakî de pîşeyên pirtexlît derketine holê. Karbeşiya sêyem jî em dikarin bibêjin ku karbeşiya teknîkî ye. Ev texlît karbeşî bi pîşesazîbûnê re bi armanca zûpêkanîna karan û hilberana bênavber derketiye holê. Bi vê karbeşiyê re kar li qisman hatiye daweşandin û her karê li beşekî ji aliyê mirovekî din ve hatiye kirin. Bi vî awayî di hilberandinê de berhemdarî û pisporî zêdetir bûye. Lê belê vê karbeşiyê bi awayekî neyînî bandorê lê afirandariya karkeran kiriye ku piştî demekî karkir divin biyaniyên karê xwe yên ku dikin. Ev yek jî heylekî neyînî ya vê karbeşiyê ye.